Sekterê perwerdê û di niha li Herêma Kurdistanê û bi taybet li parêzgeha Duhokê li zorbeya xwendingehên ser bi perwerda giştiya Duhokê ve dê bêbehrin ji sexbêrîkirina hindek xizmetguzariyan ku ev xizmetguzariye girêdayî bi rewşa saxlemiya van xwendkaran e. Nimûne jî ava tankên xwendingehan û herwesan cihên dest avê ye. Mamostayek xuya dike zor caran me daxwaz ji xwendkaran kiriye ku avê bi xwe ji mal bînin û Ev ava bi kar nahêt bo vexwarinê. Belê niha ji avê dirazî ne bo bi kar înana vexwarinê. Ava pîs gelek hat têkirin, li tenduristiya qutabiyê qîmet hate kirin. Heta biçîka bi xwemberê hat bû me daxwaz jê kir bû ku ev ê ava ne vexwin bi xwe dûlka ji mal bînin. Taban tank tank gelek pîs bûn bes par û ev sala me helmetek dest pê kir ku em tanka xalî kein pîsatiya wê Û her wisa me paqij kirin û me amil bi xwe girt me ji binî vekirin û me paqij kirin. Na wela em ne razî bûn çunku binê wê xirt teqin bû teqrîben nîveka tankê teqin bû bes vê gavkê elhemdullah piştî me paqij kirîn û em me ev cîhaze taybetî piştî me ev cîhaze dana em vê gavkê piştrast in ku talebê me bi zina xwedê aveka paqij ya de sihî derece êk de vexwed. Xwe dikire dolka me ji mal bi xwe tîne paşinkê seyda bû me ev cîhaze înan. Û av hat tê de sefandin av gelek sîstemeke baş e. Belê te biçim xwe av ji mal tîne. Seyd ava vê re tanka bû pîs bû bes nûke ev paqij e. Belê carekê hindek hatin sehkê re gotê Seyda çend cara gote me vê avê nevexwin paşinkê bû me hemû berrade înan. Rêveberiya Giştiya Perwerda Duhokê ew rêveberiya ku li dîv daxwazî û gileyên xwendkaran bihêtin û bi lez vekolîna çareseriyekê biketin ji ber ku girêdayî bi saxlemiya teva xwendkaran e. Belê amadeyî hîç zanyariyekê nebûn û bi bihana hindê ku çi proje niha li ber dest nînin. Belê li dîv wan zanyariyan bi dest me keftîn beriya çend salan projeyek bi vî şêweyî hebû belê vî projeyî sernegirtiye. Doktor Noredîn Ketana taybetmendê nûjdariya civakî diyar diketin lê dîv pîverê klorî rêjeya yasayî ya klorê di nav avê de bo tankên xwendingehan û malan dêvêt nîv bo êkê lê dîv pîverê klorî bîtin. Bi rastî sê tiştê di gelek giringê tên di qutabxanê de, êk tankê di avê wek jêderekê nexweşiya ye, ya duwê mesela tualêta ye, ya siyê jî firoşgeh e. Fe tu zanî heke tankê di avê an firoşgeh an tualêtê tu wan ne paqij û bijîn bin, îhtîmala heye bine jêderekê metirsîdar bo wan qutabî. Dihêta zanîn niha li hindek xwendingehan bikarînana avê bi rêka çi sîstema nîne û êkser ji tankan dihêta bikarînan û li gor gotina nûjdarekê taybetmend jî eger av bi rêkên tenduristî nebît dibît kartêkirinê li ser xwendkaran biketin. Ji Duhokê bo Badînan Sad, Hatî Samî.